Li pisporên aborî rewşa Tirkiye di van sê salê dawî de ketiye aloziyeke mezin de û nerxê perê lîra Tirkî ji ez bawer dikim gelekî nizm bûye aram. Bele rastan niha $1 Amerîkî nêzîkî $5 perê Tirkiye ne û rewş ne gelek baş e niha. û li ser vê mijar jî me bi rêya Skype hevpeyvînek li gel şîrovekarê siyasî Mahfûz Yıldız re pêk aniye. Belê niha dema ku hikûmeta Erdogan hat serî sanî berê Tirkiye li demokrasiyê bû û li yekîtiya Awropa bû. Îca bizanî ji ber meseleyên siyasî ewan çex kir berê xwe ji demokrasiyê vegerandin. û li ser vê yekê jî aboriya Tirkiye çıkas çû bi paş da çû. Yani ev ya aborî û demokrasî çünkü girêdayî hebe û wekî jî wekî hûn zanin Erdogan dixwaze her tiştî kontrol bike. Ekonomiya kontrol bike. Li ser aboriyê bi tenê gotina wî derbas bibe û şirketên biyanî bi taybetî jî şirketên Avrupayî û şirketên dinê ku bi ewle hîs nakin li Tirkiye û ji wê bonê jî ew perê germê ku diket Tirkiye hêdî ji Tirkiye dertê wekî dî jî aboriya şer jî li ser pişta Tirkiye heye wekî hûn zanin. Yani beriya dema Erdogan di 2002 da hat serî pêvajoya aştiyê danî û em bêjin ekonomiya Tirkiye berbibaşiyê da diçû. Niha Tirkiye li her qadê di nava şerekî da ye. Ew jî aboriyê têk dibe. Yani ya bi vanava girêdayî. Yani ev bu yerin li rojhilata navîn qewme yani bandora va bu yera jî li ser aboriya Tirkiye heye? Beşik yani bandora Suriye gelek ser Türkiye wekî dijî Türkiye ji awayê siyasî da ji awayê polîtîk da yani tiştê ji serê xwe mezin danî pêşiya xwe û kir. Mesela wek Efrînê wek em bêjin şerê ku niha li başûrê Kurdistanê didome. Yani Türkiye aboriya wê ne aboriya wê hasas e. Wekî tu zanî piştî hilbijartina hezîranê yani sistema serokatiyê li Tirkiye ava bû piraniya hêzê ji dûra Erdogan kom bû. Gela Erdogan bi vê hêzê xwe yani dikare bandorekî ça li ser vê aboriyê çêke? Yani beşik niha ekonomî ne di destê pispora da be ne di destê pisporê wan da be pisporê aboriyê da be mümkün nîne ku ekonomî bi pêş da here û tiştên baş biqewmin. Yani Erdogan û çewra wî dixwazin her tiştî di destê xwe da berhev bikin û her tişt bi emrê wan bimeşe. Ji wê bonê jî kesê ku pisporê vî karan e nayên serî û wekî dî jî wek dizanî alê siyasî da jî Erdogan yani karnê Erdogan karneyekî baş nîne yani. Ji wê bonê di dinyayê da jêviya herkes zane îro ji wê bonê jî şirketên navnetewî niha xwe ji Tirkiye dikişînin. Yani şirketên Japonya xwe dikişînin, şirketên Avrupayê xwe dikişînin, şirketên Amerîka xwe dikişînin. Perê germ naye Tirkiye wek berê. Yani faiz ji ber ku daketine dizanî perê germ li faîzê din here ew jî ji Tirkiye direve niha. Yani tev di nava hev da aborî û rewşa siyasî piçekî bi heva girêdayî ye. Asta siyasî de tu têkiliyên Tirkiye û yê Amerîka û her wiha yekîtiya Awropa wekî tu jî zanî Erdogan di çendîn axaftinê xwe de bi zimanekî gelê tund wa rexne jî dike. Yani te bawer e ev têkiliyan siyasî bandora xwe li ser vê aboriyê jî çêke? Beşik yani evana bi heva girêdayî ne niha Erdogan dema ku nû hat ser kar hinek soz da
باوای لسر دموکراسی لسر پرسکریکا کردان و وکی دیجی جبوک ولاد به پیشتا ببه و ولاد ببه ناوا یکیتی اوروپا بکه ولاد اکی اوروپایی یعنی وان سوزا دا لدما که هات سری وکی کهونجی زانن به ایرانی را هنک کارین وشاری کر کارین که نلگوری پیوانه امریکانه و نلگوری پیوانه اوروپانه کتناوا وان کارا و بچه که او کارین وشاری بچه که باندورک ارینی دسری دا لآبوریه کرن لنها او وگریه باندورک گله خراب تزانی یعنی لآبوریا ترکیه که وقتی دیجی تزانی یعنی دوزا زاراب جدو دومه و دوزا halk bank جدو دومه یعنی جوی بانه کسیم که دخوازم به ترکیه را عیش بکن و به اوله هیس ناکن جبر ویجی اکونومی و بدیتنام و هیجی تک هره یعنی